Gurcistan li tevayê cîhanê bi şerabên xwe ve pir bi nav û deng e. Li gorî daneyên şûnwarnasiyê, dîroka çêkirina şerabê li erdê Gurcistanê digihêje 8000 sal beriya niha. 10 hektar erdê min heye. Piranî rezên tiriyan e û tê de çend çeşîtên cuda yên tiriyan hene. Her sal ez dora 40-50 ton tiriyan radikim. Wekî din jî darên min ên mêwe hene, xox, şeftalû, xurme û mêweyên cuda. Mêwe ez difiroşim derve, bi giranî Rûsyayê. Ji xwe li vî gundî dahata me ya sereke ji firotina mêweyan tê. Ji tiriyan jî em şerabê çêdikin. Lê tenê ji bo xwe, ne ji bo firotinê. Всегда мы это отправляем на экспорт. Roja îro rezvanê û pêva girêdayê şerefvanê beşekê girîng ya aboriya gelê Gurciyan e. Lê jê girîngtir beşekê girîng ya dîrok û kultura wan e jî. Ew ê ku nîvşa nû îro hem debara xwe pê dikin hem jî kevneşopiya kal û bavên xwe berdewam dikin. Berhevkirina tiriyan li cem Gurcan mîna kêfxweşiyê ye. Ev koma ciwanan ji bajêr hatine, hem ji bo alîkariyê berdirî hem jî ji bo nasbûna bi çêkirina şerabê. ასე მგონია ამ სიმღერებით ავიდგიენა, როგორც ამბობენ სიცოცხლის ბოლოს თუ მღერის გედი, სიმღერით მოგვდე რაღაცა და რომ ამაზე მეტი. Вот мы уже давили виноград. Ну, это 200 Vaye me tirî pêpes kirin. Ev cêrê 200 litrî tije bibe û ew ê dîdî du hefteyên tê de bimîne û bibe şerab. Lê em paşê du sê mehan jî di kûzikan de dihêlin, da ku tama wê xweştir bibe. Şeraba malê ji ya fabrîqayan cudatir e. Şeraba malê her tim sek e an ku xurû ye û pir xweş e. Потому что это домашнее вино, всегда сухое вино. Будет вкусное вино. Когда ребенок Li cem me nêrîtek heye. Dema kurek ji dayik dibe, em du sê cêr şerabê çêdikin û di erdê de vedişêrin. Piştî 15-20 salan yan di rojbûna wî de yan jî di daweta wî de vedikin. Şeraba kevnar bêguman gelekî bi tehm û bi nirx e. Li cem me her tim ji bo meclîsên kêfxweşiyê şeraba kevnar amade ye. Всегда сохраняем вино кушали. ცოლის შეშინის. Აბა მოლა ტრადიციონი გურჯონა, საუბზაბან მოლა გურჯასონა. რო ქორავონო ტრია იშაროვე ჩედიკენ ბაღბუს ტონი ვონოჟე თუნდიკენ საბური ხოთკენ ქურდი მევრო ქედბინა ავჟი ჟვონო იმბუნა ავჟი ქორავონო შაროვე ტრია ავჟი ადატე ვონ გურჯოდო როდბენ რუდნენ ლე ზმონი ხო ადატე კოლბოვო ზმონი მე კორმონჩი ხოიდიკენ ნოვ ნომუსა ხო მლატე ხო ხოიდიკენ. მე მიყურე მხოლოდ მე მაგმარე რაც მაცლავე შემოსულის გოგობო შეთვალებს ვენაცავალე ყვავილების ქვეყანა შოქვით შემოვიარე რომ მითხარი მოვალო ჭირიმე რატომ დაიგვიანე რატომ დაიგვიანე. Em bi hev re biznisekî malbatî bi rê ve dibin, şeraba xwe çêdikin û mîweyan difiroşin. Her wiha em beniyan çêdikin. Ji fêkiyê bexçeyê xwe em xweşav û mirebbayê jî ji bo xwe çêdikin. Min xwendina bilind timam kiriye lê niha ez xanima malê me, du zarokê min hene, Meryem 13 salî û Georgî heşt salî. Yek ji berhemên tiriyê ya her bi nav û deng li Gurcistanê Çurçixêlê an ku benî ye. Jixwe tu maleke Gurciyan tune ku tê de benî an jî Bastiqe ji ava tiriyan tune be. Kamişedadê Rûdaw, Herêma Kaxêtî, Gurcistan.